أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. گەلی مسلمانە داخوازیەکی بانگەوازیەکی ئەمێن وە بکەن ji bo vê medresa got li Xelîla ew ê werê çêkirin înşallahu teala wê bibe navend û tehniya elmê înşallah wê bibe şaxek ji şaxê şu'bekek ji şu'ba ashabû suffa em daxwaziya alîkariyê diwetin got înşallah wî jî alîkariyekê bikin lewra sebebiyeta ji xêrê re xêr e bêçawa sebebiyeta ji guneha re guneha dema ku miho bibe wesîla xêrê înşallah miho dibe şîrîkê wê xêrê de êdî bi çi hewayî alîkariya we bigihê de hezkê bi pera bê hûn perê xwe hûn bi xêra xwe bidinê de hinek miqdarek pera ê ku bixwaze bi deynê xwe bê wela has dixwazim bazinekî yan $1000 €1000 bila bi deynê min li we bê îşê xwe pê biqedênin bêhna fere kengî perekê we çêbûn pere hatin ji bo alîkariya medresê hûn ê perekê me bidine min û înşallah wê biqede ji lewra tişekî wilo ya tik kes nikare ne xaniyekî ne erebekê bi timametî bi perê xwe çêke îlla negot insana wilo zêde dewlemend û zengîn bin ew netê de lê axlebê însana dema ku xaniyekî ji xwe re çê dikin welo qatek xanî jî yan dikirin yan çê dikin îlla ji der û cîrana ji heva li hogira deyna dikin peyra di nava salekê 2 sala da wa deynê wa camê re dine we erebeyekê ji xwe re bikirin îlla deyna dikin yani û êdî peyra wa deynê wa camê re dine we haydî hûn jî dikarin tamam dest hat milyarek 100 milyon 500 milyon welo 10 milyon welo 50 milyon ev ji qeweta te hat biha xêra min heqê bi zimarekê em hindik nebînin biçûk nebînin û ji xeynî wê bê welaha hilqas pere bi deyn ji dêla ku perekê we baz zêrker bin û zêrker wê fêdê ji xwe re jê bibînê belkî zehfê wa zêrkera di faîzê de wana ji xwe re tişixulênin jî bila ew zêrkê we bi deyn ji wê medresê re bin heta ku ew medrese ava bû bêhna fere înşallah wê perekê we bidine we hewin karin vêya jî bikin belê gelê temaşevana gundê Xelîla înşallah wê medreseke kava bê em hêvîdarin ku hûn jî alîkariyê bikin. Mê di xêr û xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.